Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bên, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, Xuda Eze we Cella însan û cin çêkirina ji bona ku ji Xuda re îbadet bikin, ji bona ku Xuda nas bikin. Û gelî misilmana, Xuda Eze we Cella bê hed û bê hesêb ni'met li me kirina, qencî bi me kirina. Xuda Eze we Cella dibêje eger ku win ni'metê ku Xuda dane we win bihijmêrin, win nikarin bihijmêrin. Yanî evan qenciyê ku Xuda li me kirina, eger ku em bêjin ka em ê wa qenciya hijmêrin ka çiqas in, em nikarin. Çunku gelek ni'met Xuda li me kirina. Gelî misilmana, Xuda Eze we Cella piştî ku însan çêkirin, qedr û qîmet da wa, evan ni'metê zêde dane wa, ema însan serbest jî nehiştina, serberdayî nehiştina. Belkî hinek mesûliyet dane wa, hinek gorev dane wa, gerek însan van goravê xwe bi cih bênin. Gelî misilmana, însan eger ku goravê xwe bi cih newênin yê xisir in. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsek gotiye. Gotiye du ni'met hene wextê ku însan qedrê wan nizanibin xisirîne, zerar kirine. Ewan ni'meta çi ne? Yek jê sihet a, yek jê jî wextê vala ye. Eger ku wextê siheta miho li cih bê, wextê miho hebê û miho emrê Xuda bi cih newênê, îbadet ji Xuda re nekê, miho hingî yê xisirê. Xuda Eze we Cella di Qur'ana Kerîm de di sûretê Esr de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm. Wel-'asri innel insane lefî xusrin illel-lezîne amenû we emilu's-salîhâti we tewasew bîl-haqqi we tewasew bîs-sebrî Sedaqallâhu'l-'azîm. Xuda 'Eze we Celle bi esrê sûnd xwariye. Esr yan ma'na li mêja esrê ye yan jî ma'na zeman e. Êdî Xuda Eze we Celle bi esrê sûnd xwariye, gotiye temamê însana di xisarê de ne. Îlla, ne di xisarê de ne, îllellezîne amenû, yê go îman anîbin, baweriya wa bi Xuda hebê, baweriya wa bi pêxembera hebê, baweriya wa bi kîtabê Xuda hebê, baweriya wa bi melaîketê Xuda hebê, Baweriya we bi roja qiyametê hebê, baweriya we bi qedera xêr û şera hebê, ewana na di xisarê de ne. Yê ku îman anîna, we emîlussalîhatî û emelê salih kirina, emelê baş kirina, emelê xweşik kirina, emelê ku Xuda pê razî bê kirina, mesela weke limêj kirina, Rojî girtina, zekat dana, sedeqe dana, qencî bi dê û bavê xwe kirina, qencî bi eqrebayê xwe kirina, qencî bi cîranê xwe kirina, qencî bi misilmana kirina, evana emelê salih in, evan insana ne di zerarê de ne. Yê ku îman anîna û emelê salih kirina, û wesiyeta heqiyê li hevdû kirina, heqî ji hevdû re gotina, başî ji hevdû re gotina, riya qenc nîşanî hevdû dana, berê hevdû ji xirabiyê vegerandina, evan insana na di xisarê de ne. We tewasew bissebrî û wesiyeta sebrê li hevdû kirina. Mesela gotina li ser limêja xwe dewam bika, Gotina xwe ji heramiya dûr bigira, ji bo got heramiya nekê sebrê bika, li ser taetê Xuda sebrê bika, musîbet hatine serê te sebrê bika. Li ser terka guneha sebrê bika. Evana her çar qismê însana nat zirarê dina, ema evan însanê dî wextê ku însanekî îman neanîbê, emelê salih nekirbê, wesiyeta heqiyê li hev nekirbê, wesiyeta sebrê li hevdû nekirbê, evana a di zirarê de ne. Yê ku ne di zirarê de, yê xilasbûyî çar sinfê însane ne. Ehlê îmanê, ehlê emelê salih, ehlê yê ku wesiyeta heqiyê li hev dikin û ehlê yê ku wesiyeta sebrê li hevdû dikin, evana a xilasbûyîna na di zerarê de ne, ema evan însanê dî hemû jî di xisarê de ne. Gelê misilmana eger ku miho bixwazê miho ne di xisarê de bê, Şiwa elhemdulillah me îman aniya, em ê emelê xwe yê salih jî kin, em ê wesiyeta heqiyê li hevdû kin, em ê wesiyeta sebrê li hevdû kin. Gelê misilmana en emelê ku keyfa Xwedê jê re tê yê ku dewamlî ya welew ku hindik jî bê. Êdî Xuda Eze Wecella me bigerênê ji wa însanê ku li ser îmana xwe dewam dikin û emelê salih dikin, wesiyeta heqiyê li hev dikin, wesiyeta sebrê li hevdû dikin û dewamlî zikrê Xuda dikin, dewam dewamlî îtaiya Xuda û pêxemberê Xuda dikin û Xuda Eze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.